Destpêkê ez dixwazim vê gotinê di carkî dubare bikim, Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev biha me li ba Xwedan. Xwedê qiçikê xwe ji bîr nake û ez qiçikekî tev biha me li ba Xwedan. Belê niha. Lûqa, Lûqa beşan nihan û jimara 23 yan. Mesîh got, Eger yek bixwaze li pê min bê, bila ew xwe înkar bike û her roj royê ji xaça xwe û li pê min bê. Yanê Mesîh di vir de ji me re ji him ji şagirtên xwe re û him jî ji me re xuya dike ku mirovî ku bixwaze bi min behwer bike, ji wî mirovî tê xwestin ku jiyana xwe bi tevahî bide Xwedê. Û xwe înkar bike. Xwe înkar bike tê weteya ku Xwedê ew di me de zêde bibe û em kêm bibin. Wek carekê ji caran Mesîh di Mizgîniya Yuhenne de beşa 14 û jimara 31 de got, Bila dinya bizanibe ku ez ji bav hez dikim û bav çawa temi dayî min ez wisa dikim. Îcar kesên dixwazin ku li pê Mesîh bên, sê merc yanê sê şert, merc yanê şert, îcar sê merc ji wan tên xwestin. Yek jê ku amade bin xwe înkar bikin û ê didiyan her roj rojin xaça xwe û ê sisiyan li pê wî herin. Belê. Yanê Mesîh ji me re yanê Mesîh ji me dixwaze ku em jiyana xwe bi tevayî bidin wî. Mesîh yanê Xwedê. Demê em dibê Mesîh yanê em çêra Xwedê dikin. Çêra Xwedê em dikin. Belê. Eger ev sê merc di wî mirovî behwermend de tune be, ew behwermendekî bi nav tenê behwermend e. Yanê têkiliya xwe bi Xwedê re bi ser ve ye. Yanê dandin û standinê wî mirovî wî mirovî behwermend wê sê merc wê sê mercino nînê ci ew mirovekî bi tenê yanê bi nav tenê behwermend e. Yanê dandin û standinê wî bi Xwedê re nekûr e. Tenê bi ser ve ye. Rast e behwer kiriye û Mesîh nas kiriye, lê dondin û standinê wî bi Mesîh re an bi Xwedê re ne kûr e. Tenê bi serî zimên e. Ji ber vê yekê tê xwestin ku em hoj mirovên wisa hebin. Ji ber wê yekê ji me tê xwestin ku em hoj mirovên wisa hebin. Ji ber wê yekê ji me tê xwestin ku em hoj mirovên wisa hebin. De ku em bi wan û xizmetî wan neyên xapandin. De ku em bi wan û xizmetî wan neyên xapandin. De ku em bi wan û xizmetî wan neyên xapandin. Îcar ev yek baş bizanibin. Îcar we niha bihîst. Îcar we niha bihîst. Xwe çi ye? Xaç, xaça Mesîh wê nîşana bedenê me ye. Yanê ev loş ra dibe, dêşê, dêşê, helok dibe, birçî dibe, nexweş dibe lê di ser wê yekê gî de wê helokbînê yê ku em di rojê de dibînin ewno bi xwe me derbasî textî Xwedê dike an me derbasî hizûra wî dike. Îcar demê wî gotibî li pê min bê. Weteyê wê gotinê çi ye? Di vir de weteyê li pê min bê yanê ku divê tu ji min vo nêzîk bê, divê tu ji min vo nêzîk bê an xwe kêlek min de. Yanê ji kesî ku dixwaze bi Mesîh yanê bi Xwedê behwer bike, ji wî mirovî tê xwestin ku xwe ji Xwedê vo nêzîk bike û xwe kêlek Xwedê de. Pirs tê çima ez kê xwe nêzîk wî bikim? Pir bersîv vê pirsê hene, pir bersîfên vê pirsê hene. Lê ez ê hinikon bêjim. Ji ber ku em bê wî nikorin tiştekî bikin. Em ji bo wî ne û ew ji bo me ye. De ku em bi wî bên guhartin û bi û bi wî û û bi wî di jiyana xwe ya giyanî de her tim pêş ve herin. Yanî bi Xwedê ve em dikarin bi jiyana xwe giyanî ve pêş ve herin bi riya gotinê wî jî. Ji ber ku bê guhdana peyva Xwedê û nêzîkbûn ji wî ve guhartin çi nabe. Illemê ku Xwedê bi giyanî xwe te bişo wê çaxê pir guhartin di cida Xwedê di jiyana me de çê dike. Nemûne li ser vê yekê yonê pir kesin hene demê behwer dikin, pir adetin wê kesino hene. Wê adetino jî bi kun adetin nerindine û wê kesin nikonî xwe ji wê adetino rizgar bikirin lê Xwedê hat hewno rizgar kirin. Demê jiyanê Xwedan Mesîh pir kesin hene di wê sûliqê de, di wê deqno de, di wê kilîkê de Xwedan wê adetinan di jiyanê wana de derxist û wê kesino xwe bi xwe jî Nizanin wê adetna ku do çûn. Nemûne li ser vê yekê di jiyanê min de wisa bî. Demê min bi jiyanê xwe da Xwedê da Mesîh, pir adet min de hebîn, min nikanî xwe jê rizgar bikira, xwe jê vekira, jê rizgar bikira. Lê di cî de Xwedê bi hêza xwe hew adetna ji min derxistin û heta rojê hêro ez nizanim ku wê yeka wê adetna çû ji min derketin ez nizanim. Yek jê meselen Nemûne ez zûyî hêrs dibîm, ez zûyî xêli dibîm. Niha wê adeta min de tune ku do çi ez nizanim. Îcar yanê haletin wisa jî hene demê ku tu rast mesîhî tê demê tu jiyanê xwe dê mesîh. Belê. Îcar demê tu li pê wî diçê tu jiyana xwe winda dike. Û demê tu jiyana xwe di ber wî de winda bike, wê çaxê tu yê rizgarkirina canê xwe bi wî bibîne. Wê çaxê tu yê rizgarkirina canê xwe bi wî bibîne. Wê çaxê tu yê rizgarkirina canê xwe bi wî bibîne. Filipî. Filipî, Filipî beşa duduyan û û jimara 12 û 13. Ji ber vê yekê hezkirin û çawa ku we her gov bi yo min kiribe, niha jî ne tenê di dema ku ez li bo we me, lê belê hê bêtir di dema ku ez ne di nav we de me jî bi yo min bikin. Bi tirs û lerizînê xilasiya xwe pêk bînin. An bi tirs û lerizînê rizgariya xwe pêk bînin, ji ber ku Xwedê ye yê ku di dilê we de dixebite. De ku him daxwaz û him jî kirina we li wî xweş bê. Belê, dil bi xwe demê em dibên dil ne ku yanê dil dil bi xwe wek edalekî ye, gilûverike wisa ye, hewa yanê xwînê lê dixîne û beden pê dişale. Demê em dibin dil, gotinê dil bi xwe yanê îçî te. Belê, Pawlos demê ev gotino gotibîn ew di zindanê de bîn. Ji miletî Filîpîyan re dibêje ne tenê di demê ku ez li ba we bim ku hîn dest bi mêş an lovan bikim, yanê bi rêkek din jî ez dixwazim vê yekê ji we re bêjim, Pawlos dibêje, Ne tenê di demê ez têm bo we ku werê bîriyo we hûn pesnê Xwedê bidin. Dibêje demê ez ez hebim an tune bim, bi xwe bi xwe xwe nêzîkî Xwedê bikim. Ji ber ku Xwedê ye yê ku di dilî we di dilî me de dixebite. Ji bo çi Xwedê di jiyana me de dixebite? Bersîv de ku em daxwaz û him jî kirinên me li wî xweş bê. De ku him daxwaz û him jî kirinên me li wî xweş bê. Îcar Xwedê em rizgar kirin û rabûn, rabûna giyanî pêrûz da me, yanê rabînek da me, ew rabîna jî çi ye? Giyanî pêrûz e. Da me de ku em de ku bi me re alîkariyê bike ku em di jiyana xwe de di hemî mecalan de pêş kevin. Û bi wê pêşketinê em pesnê wî pesnê Xwedê bidin. Yanê ku wê pêşketinê Xwedê di jiyanê me de çê dike, bi wê pêşketinê em pesnê Xwedê bidin. Belê. Îcar wî em xilas kirin, xilasî nayê wetaya ku em ortoqê şaşitiyê nakin, na ti caran, ê yekê û ê duduyan em mirov in. Ji ber wê yekê Pawlos dibêje, Bi tirs û lerizînê xilasiya xwe pêk bînin. Yanê yanê gotinê tirs belkî em pir bi kar bînin yanê paşê yek heger wê tirsa tim di balê wî de bê paşê nikarê nêzîk Xwedê bibe. Yanê em kanin bêjin yanê bi rêz yanê bi rêz û hurmet nêzîkî Xwedê bibin. Îcar mesela xilasiyê ji Xwedan tê. Ew wê rolê dilîse yanê rizgarî ji Xwedê dayî tê Xwedê bi wê yekê radibe. Belê û ku were ku em azad bibin û dîv roj ji me tê xwestin ku bi tirs û lerizînê xilasiya xwe rizgariya xwe pêk bînin yanê bi rêz û hurmet em rizgariya xwe bi pêk bînin ji ber ku em bi wî re dixebitin û ew bi me re dixebitin. Îcar bi rêz û hurmet rizgariya xwe pêk bînin. Wê çaxê jî tu yê mîna Mesîh bêje eger we ez dîtim we ew dît. Ji ber ku ne tu di bedenê de dijî, ji ber ku ne tu di bedenê de dijî, lê ew dijî. Yanê wê çaxê Mesîh, yanê wê çaxê Mesîh ew di jiyana me de dijî. Ew ne em in. Îcar dawiyê, na ez gihiştim dawiyê. Kesên dixwazin li pê Mesîh herin an bên sê mer ji wan tên xwestin. Yek jê ku amade bin xwe înkar bikin û ê dudiyan her roj rahêjin xaça xwe û ê sisiyan li pê wî herin. Ji ber ku Xwedê ye yê ku di dilê me de dixebite. Ji ber wê yekê bi rêz an bi tirs û bi hurmet rizgariya xwe pêk bînin. Ji ber ku Xiristiyanî li ser bingeha xaç û vejînê ava bûye. Yanê Mesîhiyê yanê jiyanê Mesîhiyê li ser bingeha xaç û vejînê, vejîn yanê rabînê hatiye çêkirin. Heger wê tişta yanê yanê xaç û vejîn heger di jiyanê mirovî behwermend de tune be, jiyanê wî bi rastî bê tam e. Belê, îcar Mesîh got, Eger yek bixwaze li pê min bê, bila ew xwe înkar bike û her roj royê ji xaça xwe û li pê min bê. Îcar carek din bi bi rêz û hurmet rizgariya xwe pêk bîne. Niha ez gihiştim dawî, ez dixwazim niha hêdî hêdî Ez çişkê dest bi lavo bikim ku em sekin Xudan dibêçe. Belê hey Xudayê min, belê hey bavê min, belê hey Xudayê xak û ezman. Belê Xudan vê hêvarê em ê tên ber perestgeha te, em tên ber textê te û lêborûnê ji te dixwazin ser hemî nezanbînê xwe li ser hemî şaşitiyên xwe li ser hemî gotinên ku me fehm nekirine. Lê îro ya Xudan em te spas dikin ku îro hev rastî te ji me re nîşan kir û hev rastî îro bibe nîşana azadbînê ji me re ku ji nû ve îro mêjîkê me ronak bibe, em fêhm bikin, têgihîşin vê gotinê îro te bîsî me kirî ya Xudan tu bikê ronak di mêjî me de de ku em rast û çepî xwe nas bikin. Belê Xudan ez xwişk û birayê xwe ji tê dikim bin destî te. Tu wan pêroz bike, tu wan biparêzîne û tu jiyana wan jî ronak bike û vê gotinê me deng kirî ya Xudan, tu di wan de ronak bike, de ku were bala me, her roj em rahêjin xaça xwe û bi tirs û lerizînê em xilasiyê xwe pêk bînin. Rûmet û jûmertî ji navê te yî pêroz re ye Xudan. Emîn. Wî ez xwazim vê gotinê bêjim her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede belkî ev deqo ê dawiyê bê her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh bi û Xwedan we tevan pîroz bike emîn û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.